لجادەی کەبیرم بەرفێک دەبارە. بەرفێکە چیل سپی وەکێ گایە لە با دەبە لەبەر لەمبێن گاڵاتایە. پەرێ نانێ خۆ یê sê mehan didim bi qerdek gul û didim destê keçika çerkez. Vay ez ê herim gorê, vay ez ê herim gorê du evînman di dilê min de, yek ferîha, yek agirî. Bavê min tu carî serî dananê ber Osmaniyan. Ey Abdülhamid, şer du aliye, ya tê têk herî, ya tê bi ser bikevî. Dibe ku ez anha têk çûbim û dibe anha ez dîlê tebim û dibe anha ku tu min bikujî. Lê rastiyek heye. Rastiyek heye, ez mîrê Kurda me, tu xwînxurî, tu rêbirî, tu qelaşî û tu dizê malê minî. Erê bav. Erê bavo, hezar carî tu mafdarî bavo, lê kurmê darê ji darê ye, va dîsa dibêjim Kurdin û mal xirabin û an bi Kurdî biaxivin, an nebêjin em Kurd. Wek masiyek deryayî, seran ser û serserkî xwe berdidin kûrahiya rûpelên dîrokê. Şevê din ez Kurd razam, sibê de rabûm bûme Ereb. Biçim cemkê, ilahî biçim cemkê, ku ez bêdest û pabim, ez ê biçim cemkê. Hemû dunya min biqewrîne, ez ê werim cem te, lê ku tu min biqewrînî, ez ê herim cemkê. Îşev mêvanim li ser kevirek qeraxê çemê ci zîrê, şaşikek li serê min çîl spî. Rûyê min bi hostek çîl spî. Nur dibare ji mehdû mirûzên min, sebahil xeyr ya xanê min. Tu yî şîrîn zebanê min, tu yî ruh û revanê min, bibît qurban te canê min. Tên gav bi gav û roj bi roj. Kî bêjim heyran kî ji bîr bikim. Kî bêjim û kî ji bîr bikim. Sînem di deryayê de ez masiyekîm, di deryayê de ez masiyekîm û hesretim ji bo qurçek av. Hey sînem tu şêxê minî ez mirîdê te me, tu seydayê minî ez feqiyê te me. Sînem roja herî kin 124,000 car ez elîndarê te me. Veke dergahê xwe ji bo min ey mîrê mîran. Carek li wê bihuşta xwe tu min bike mêvan û bide destê min nûbara piçûkan, da ku bixwînim ji bo piçûkê ti kurmancan. Erê xanê min ez baş dizanim, heke heb ya bo me îtifaqek, Tirkan, Ereban, Eceman ji me re dikir xulamî, lê min bibexşe şêxê min, dexîlê te me min bibexşe. Wallahi, billahi û tillahi min navê xulamiya wan. Hey, mîrê min navê biratiya wan, şêxê min bila biratiya wan.